Ev hevpeyvîn bi rastî gelekî cuda ye. Cara yekemîn e mîvanê min Salih Muslim e. Ehmed Şer'a amade ye çi bide Kurdan? Sînorê ku em dixwazin ji Rojava feretir e. Xetên sor ji bo we hene li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê? Partiyê me belkî armanca xwe yekemîn ku bi parastinê Kurdistanê ye. Li Tirkiyê tu li gel berpirsên bilind yên dewletê civî. Li gel kê civiyayî? Te ez dixwazim vê meselê bizanim. Em dixwazin ew bira ne ne birayê çûk û mezin be. Em dixwazin ew bira ne em wek ev dibin. Kobanê ji bo bavê welat çi ye? Esaleta Kurdî. Esaleta Kurdî? Belê. Cara yekemîn e temaşevanên hêja siyasetmedarê Kurd Salih Muslim dibe mîvanê min. Min hevpeyvîneke dirêj gelekî taybet pê re çêkir. Behsa gelek tiştên girîng û esrarên hevdîtinên xwe li gel berpirsên Tirkiyê kir. Bavê welat heta dawiyê dilê xwe ji min re vekir û bersiva hemû pirsên min dan. Salih Muslim, vê ji we re bêjim, ne tenê endamê Desteya Seroketiya PYD'ê ye, lê bavê Şehîd Şervan e jî di şerê li dijî DAIŞ'ê de şehîd bûbû û li pişt min dibînin hevpeyvîn roja pêncşema bê vê heftê li cihê vê bultenê saet heft tê weşandin û bawer dikim hûn ê gelek tiştên nû û ku nehatine gotin di wê hevpeyvînê de bibînin.